Jibili êş û azarên ku welatiyên Kurd rastî tên her dem û demekê de teqînên bihêz herêmê dihejînin. Herî dawê jî du teqîn li navbenda bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê çêbûn, di encamê de hejmarek ji çekdar di navbera kuştî û birîndaran ketin û rewşek tevlîheviyê di navbera sivîlan de durust bû. Li gor jêderên xwecihê ji navbenda bajarê Efrînê ragihandine ku du teqîn rodan yek li taxa Rojava li dwara Maratê roda û hejmarek çekdar hatin kuştin. Herwa teqînek li taxa Eşrefî li ser rêya Basûtê çêbû û ziyanên madî gihiştin cihê teqînên nexasin mal û milkên welatiyên sivîl rastî rûxandin û herfandinê hatin. Ji alîxwe ve odaya Hêrsa Zeytûnê ku ser bi Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD ve ye, li ser malpera xwe ya fermî teqîna dewara Maratê li xwe girt û belav kir ku teqîna dewara Maratê operasyonek li dijî navenda barageha çekdarên şerqî hatibû pêkanîn. Di encamê de li gor vê odayê ku 4 çekdarên şerqî hatine kuştin û 5 kesê din jî birîndar bûne. Laliyekê din ropelên xwecihî li ser turên civakî belav kirine ku hûrguliyên teqîna taxa Eşrefiyê ew bû ku çekdarekê dixwast mayînekê biçîne, da ku biteqe lê mayîn di wî de teqiya di encamê de ew teqîna Eşrefiyê roda. Heman ropelên xwecihê dana zanîn ku tawanberê ku bi wê karî rabûye, efserekî cudabûyî ji terorîstên Daişê bi navê Ebdulmun'im el-Zogbî ji derdora bajarokê Rêsaniyê parêzgeha Hemsê bû û ji beriya 8 heyvan berê xwe dabû Efrînê û li taxa Eşrefiyê karê firûtena cilûberg û kincên bikarhatî dikir. Lê herêma Efrînê û bi taybet li navenda bajêr teqînên terorî rûdidin û di encamê de kesên herî zêde rastî ziyanê û derdanê tên welatiyên sivîlin. Ku teqîna herî bi ziyan ya Soqilhala Efrînê di 16 meha Birçelle sala 2018 de roda bû. Di encamê de bi dihan welatiyên Kurd şehîd bûn û hejmarek birîndar bûn. Herwa teqîna baseke veguhestina navxweyî di 20 meha Çile sala 2019 de di yekem salvegera karasata Efrînê de hatibû rodan û têde hejmarek şehîdên Kurd bûne qurbaniya wê teqînê. Piraniya teqînan odaya Hêrsa Zeytûnê ya ser bi PYD ve li xwe digire. Lê taniha tu kes nizane aliyên rastteqîne yên li paş wan teqînan kîne, bi tenê welatiyên Efrînê dibêjin piraniya wan teqînan grûpên çekdar bixwe bi wê karê radibin. Da ku mana xwe di Efrînê de biçespînin û bibêjin ku hîn rewş nearame û pêwîstî bi mana wan heye. Herwiha ew teqîn ziyanê digihînin rewşa Efrînê ya xerab û dihêlin ku Kurd dest ji xaka xwe berdin. Ji ber ku li gor ew dibêjin êdî bûye bajarê Sawêran û nema jiyan têde derbas dibe.